Doh Ofîsa Parastina Zarokan ya Rêveberiya Xweser çar zarokên din li malbatên wan vegerandin ku tevlî hêzên çekdarî bûbûn. Lê heta niha jî gelek zarok hîn hene çavên dayikên wan, malbatên wan li riya vegera wan in. Dayikeke Kurd bi navê Hediya Îbrahîm Reşo ku ev sê sal in li Almanya dijî, kurê wê 16 salî hûn dibînin di ekranê de, ji bajarê Aachenê yê Almanya hatiye birin, bi riya Rûdawê bang li Mazlûm Kobanê Fermandarê Giştî yê HSD'ê dike ku kurê wê yê 16 salî Mihemed Biro vegerînin. Hediye dibêje ew xwişka şehîdekî ye. Bê agahdariya wê kurê wê birin, heta niha jî ew nizanin kurê wê li ku derê ye û çi hatiye serê wî. Me ezel komelê çêkir piştî wê şixulê hema çend meha meha 11 2019 birê min şehîd ket. Me eza wî li wir çêkir îca 2020 di meha hefta di 12 meha hefta lawkê me ji nivkê di beta bû. Me me telefona wî geriyan me dî telefona xwe li malê hiştî li ser telefonê danî û ez li cem hevala min ji komelê ew derketiyê û çûyê. Em bi komelê ştexilîn, mesûlê komelê ştexilîn got deng jê neynin got me got em ji polîsan bêjin hûn ê lawkê me vegerîn lawkê me ji ber gi qasir emrî 16 salî ye. Gona ku ilmê polîsa bikin ji ber gilayê we windayî bes bê çi bê wî û birê xwe şer kirî û ji malê derketiye. Em ê birê em ê lawkê we sibê vegerîn ji wan re. Me jî ji wan rastî me yeqîn kir me me jî bi awan kir me çû ji hikûmeta Elman got me negot lawkê me li cem wan î me got wî û birê xwe şer kirî gor wan ji me re got. Ji ber ku em ê lawkê we sibê li we vegerînin. Ti carî heta hûn zarokan heta hûn kezeba dêm bişewitî û ti carî welata nastînin ebeden. Heta kezeba dê bişewite ew welat nayê stendin bera xweş zanibin. Bera xweş zanibin ev salek me ez di vî agirî di vê kezebreşiyê de ji bo çi wilo li serê alemê dikin. Ji bo çi vê kezebreşiyê didin xelkê. Ez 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 ne saxim ez mirî me ez ez cesedekî bêrehim wallahi elazîm mala min xera kirin.